Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Gelî guhdarê hêja, gelî birayê misilman. Maluma va roja ji Şabanê ya. Receb çû em ketine Şabanê de. Xwedayê alemê di sûretê di sûretê Şûra de ayeta nozdeha û ayeta bîsta em ê mana wê ji hevdû re bibêjin û înşallah xêra Şabanê em ê ji hevdû re dîsa dîsa par vekin. Bismillahirrahmanirrahim Allahu latifun bi ibadihi yerzuqu men yeşâ ve huvel kaviyyul aziz Men kâne yuridu harsel âhireti nezid lehu fi harsihi ومن كان يريد حرث الدنيا نؤتيه منها وما له في الآخرة من نصيب. Me got Şûra sûresî ayeta 19 û 20 em ê ji hevdû re bibêjin. Mezgerî Misilmana Allahu Latîfun Xwedayê alemê bi ebdê xwe latîf a, qelbtenik a, bi rehm a, xêra zehf di diyê de. Yerzuqu men yeşa ê ku Xwedê kêf bikê wê rizq diyê de yanî rizqê wî ferah kê wextê ku Xwedê kêf bikê. Qurtûbî wiha gotiye, Malûma di tefdîla însana ser hevdû yanî ku însan li ser hinek însan Xwedê wa zengîn bike hinka jî feqîr bike, Liyehtacul ba'du ila ba'din. Ji bo ku îhtiyaciya hineka bal hineka va çê bibê. Weke ya feqîra bal ya zengîna va. Çima jî liyemtehennel ğeniyyu bil feqîrî. Ji ber ku zengîn tê îmtîhanekirin bi feqîrî. Wextê zikata xwe nediyê, wextê ku yardimê pê re nekê, Îmtîhana wî zengînî ya. Wextê ku pê re neke malûm e halê wî wê nexweş bê. Ema wextê ku yardimê pê re bike wê wî çaxî halê wî xweş bê li axîretê û dinyayê her du ka jî. Welfeqîru bilxenî keqewlî teala wecealna ba'dekum li ba'din fitneten etesbîrûna. Dibê me gerandiye hinek ji we ser hineka ra. Ev jî ji we re fitne ya. Ji we re nebaşî ye wextê ku hûn riya wê nemeşênin. Etesbîrûne ma qey hûn sebrê nakişênin. Ji wê yekê gelê misilmana we huwel qewîyyu Xwedayê alemê qewî ye, qadir e wî yê feqîr jî ji wî yê zengîn daha bêtir zengîn bike. Ji bo wê edaleta neqebêna feqîr û zengînî gelê misilmana. Ela kullî ma yeşâ'u Xwedê kêf bike karê ê ê feqîr jî weke wî zengîn bike. El Ezîz ew Xwedayê ku ezîz e, xalib e li ser hemû tiştî ya. Defa hemû tiştî dike. Naxwe merev dizanibê ku Xwedayê alemê ji bo hinek tişta merev îmtîhane dike. Ka ev ebdê min wê riya meşênê ya nameşênê. Vêca Xwedayê alemê wiha gotiye dîse, Men kane yurîdu hersel axîretî, ew kesê ku bixwazê emelê wî ji bo axîretê bê, Ji bo axîretê bê, gaya wî ji bo axîretê bê, niyeta wî ji bo axîretê bê, nezid lehu fî hersihî. Wê Xwedayê alemê wî emelê wî, wî qenciya wî li axîretê zehf bidiyê da. Ey men kane yurid bi emelihî sewabul axîretî we neîmîha, wextê ku niyeta wî zengînî, Axîret bê û emelê axîretê bê û xweşiya axîretê bê, wê Xwedayê alemê nezid lehu fî ecrihî we sewabî, wê Xwedayê alemê zêdekê hem xêra wî hem de cihê wî. Bi çi? Bi çeşîtê. Ku Xwedayê alemê jê re hazir kiriye. Ema ya dîtirê we men kane yurîdu herse dunya nu'tîhî minha ê ku vêce niyeta wî emelê wî ji bo axîretê bê ela ji bo dinyayê bê kane yurîdu bi emelî meta'ud dunya we ne'îmîha xweşiya dinyayê bê sadece bi tenê ne axîret bê. Nu'tîhî ba'du ma yetîbu minel meta'il acilî, Wê Xwedayê alemê acîlen bidiyê de ji bo dinyayê lê nesîbê wî di axîretê de tune ye. Ve ma lehu fil axîretî min nesîb. Nesîbê wî di axîretê de tune ye. Ey leyse lehu fil axîretî hazzun mines sewabî wen-ne'îmî. Zumexşerî wisa gotiye, Xwedê jê razî bê, ji wî re ti pay û ti ti xweşî di axîrete de nîne ji wî zengînî re sadece bixwê, vexwê, bigerê, forsa xwe li însan ser însana bike ji xeynî wê pê ve tune ye gelî misilmana. Nexwe madem wisa ya em ji xwe re di dinyayê de jî û di axîretê de jî çi bikin? Em kêf bikin hingî wê Xwedayê alemê daha xweştir bidê me gelê misilmana. Demek gelê misilmana Pêxemberê Xwedê gotiye aleyhî selatu weselam ennehu qal fedlu şe'ban ala saîri şuhûrî fedla şe'banê govêga em tê de na li ser va mehê dî ke fedli ala saîril enbiyayî Çawa Xwedê fedla min kiriye, meznatiya min kiriye li ser va pêxemberê beriya min, ya Şe'banê jî li ser ya va mehê dî wiha ya. Ji wilo gelê misilmanan. Çimku Receb meha Xwedê ya, heçîka Şe'ban meha pêxember e aleyhîsselatu wesselam, heçîka Remezan jî meha ummeta pêxember e aleyhîsselatu wesselam. Di gel wê merev qîmetê bidiyê de gelê misilmana, We fedlu Remedan ala sairi şûrî, ema fedla Remezanê vêce li ser va mehê dî, ke fedlullahi teala ala îbadî, weke fedla Xwedê, meznatiya Xwedê li ser va mehê dîtirê. Mez ya ya Remezanê deha ji hemûa jî bêhtir a. Kema qale te ve ixtare kane lehumul xiyeretu, Xwedayê alemê veqetandine tişt û değer dane tişta li gorî veqetandina wa. Lienne Nebîye aleyhîsselam bê Pêxemberê Xwedê wiha gotiye, Kane yesûmu Şe'ban kulluhu, heta Pêxemberê Xwedê aleyhîsselatu wesselam Şe'ban gelek cara hemû girtiye. Ve yerfe'ullahu a'malul ibadi kulluha fi haze'ş-şehri, heta li gorî rîwayeta Emelê îbadî hemû di salê de di meha Şe'banê de diçine ba Xwedê. We qale sallallahu aleyhi ve sellem Pêxemberê Xwedê gotiye, Etedrûna lîma sumiye Şe'ban, Eceba çime navê Şe'banê bûye Şe'ban? Qalallahu ve resûluhu, çimku Xweda Xwedê û Resûlê Xwedê gotiye, I'lem enne i'lem qala Li'ennehu yeteşe'ebu fîhî xeyrun kesîr, Weke çawa zadê mere hulo şîn dibê, xweşik çê dibê, Xwedê bereketê tavêjê de û piştre serîkî mezin digirê, bereketeke mezin dikeviyê de, ha meha Şe'banê jî wilo ya. Xwedaya alemê tê de xêrê mezin şîn dikê, didê merev yanî. Axrace Muslim an Ebî Hureyre radiyallahu anh qale qale aleyhissalatu vesselam cealellahu'r rahmete mi'ete cuz'in Dibê Xwedayê alemê sed rehm çê kiriya fe emsik endehu tis'etun ve tis'îna li cem xwe hiştiye not û neh rehm yek daye dinyayê îro em pê yaşemîş dibin em xweşiyê pê dibînin em xweşiyê pê dibînin ve enzelel erde cuz'en wahiden Xwedayê alemê erd gerandiye cuz'ekî jê. Femen zalike teterahemul xelaiq wextê ku vêca em rehmê li însana bikin tê de û em tê de hij hevdû bikin û em tê de emelê qenc bikin heta terfe'ud dabbetu hafîreha heta ev rehm daye dinyayê heywan dayî çêlîka xwe muhafeze dike ji tişta ji her tiştê ku tênê de. Qaj jî wilo, qupik jî wilo, kûçik jî haşa wilo, işte dewar jî wilo, başka tiştê dî jî ê ê kerî waya ê berrî. Dême gelê misilmana. Ev ê ne cuz'ekî ji wê naya. Ama yusîbû ji bo ku zerer negihê çelîka wê zehf xwe tavêje însana. Ve fî rîwayetin Muslim û axire tis'etun ve tis'îna 99 rehmiştine ji axîretê re yerhemullahu teala bîha îbadehu yewmel qiyameti. Wê wê wa sed rehme hinik bêjin ev rehm jî wê kevê nava wê rehmê wê bê sed rehm Xwedayê alemê dîsê wê li wê derê sed rehmî di îbadê xwe de ê ku di riya wî de çûna wê di wa de serf bikî. Îdî hûn zanibin bê çiqa Xwedayê alemê mukafata wî zehf e, rehma wî zehf e nayê gotina. Dême gelê misilmana Xwedayê alemê wilo îkram bi ebdê xwe re kiriye ku nayê gotiya, nayê gotina. Di dême gelê misilmana di vê meha henakê de Ebû Hureyre gotiye wextê ku bû nîvê Şe'banê feqale ya Muhammed hazihi leyletu leyletun tuftehu fiha abwabu sema Gotiye tê de deriyê asîmana divebin, ebwab-ı rehmetî deriyê rehmê divebin, feqûm we sellî, rabe û limêj bike, werfe' raseke, serê xwe hilde, we yedeyke, destê xwe ji Xwedê re hilde bal asîmana ve. Fequltu ya Cibrîl, got min got ev çi mehane ye? Ma hazihi leyle, feqale hazihi leyletun yuftehu fîha, Xwedayê alemê tê de deriyê xwe divekê, selasu mî'etu babun mîne rehmetî, 300 deriyê rehmê Xwedê di vê meha di vê meha Şe'banê de divekê. Feyagfirullahu teala li cemî'ihi li cemî'in, Xwedayê alemê ji gelekê temamê însana re efûkeriyê derdixê, Illa vanana, men la yuşrîku billahî şey'en, ê ku şirîk bi Xwedê çêkirina, ev ne navê de na. Xwedê ji wan re efûkirinê dernaxê. Illa men kane sahiren, yahûd te sihirbaz bê. Sihirê li însanan çêbikê, nava jin û mêr xera dikê, nava weke vayê ku nivişta çêdikin îcabinda, wa yahûd te vayê dîtirê sihirê li wa çêdikin, wa yahûd te wa dixine şikilê başqe tiştine dî de, Perê xelkê ji bo wilo ji wa distênin, dê me gelê misilmana evana jî na. Ew kahîn in, kahin jî bin dahî. Mesela kahin dibêje ki îro wê baran werê, îro wê filan çêbê, îro ez te ez zanim bê tê çikê, îro ez zanim bê tê nizam çawa çêkê. Werhasilî kelam kahin ê ku ji xeybê xeber didin. Ji xeybê. Ê xeyb jî. La ya'lemul gaybe illallah, Kesik xeybê nizanê illa ji xeynê Xwedê. Xwedê pêxemberê xwe jî nedaye zanîn. Ew mudmînu xemrin ê ku li ser Iraqê dewam dike. We muşahînen ê ku tiştê fahîşe dike, zinayê dike, xerabûnê dike. Ew musirren ale zina yahut da israrê dike li ser zinayê dewamlî we akîlu riba ê ku faîzê dixwe vana ne navê de na û gelê misilmane ew aqul walîdeyn yahut da ê ku dê bavê xwe qelbê wa dişkênê ne navê de na ew akîlu riba me got ew innumamo ê ku seba însana dibê û tênê xeberdana wa dibê û tênê. Ew qati'ur-rehmê yanî yê ku qet'a rehmê ji ji însana dike, bi wan re naştixilê, qinciya xwe bi wan nake, cîrantiya xwe xweş nake îcabinda, neqebêna rehmê eqrebayê hevdû de nake. Fenne haulâi lâ yagfiru lehum. Evê hana Xwedê ji wan re di vê mehê de naxefirênê. Wilo gotiye hedîsê, Heta yetûbû, heta ku tewbe nekin. Naxwe gelê misilmanan em bal Xwedê ve tewbe bikin, em bal Xwedê ve ricû bibin ku înşeallah ev xetayê me ha jî Xwedê we efû bike. Xwedê efû kire, Innallahe yexfiruz-zunûbe cemî'a, Xwedê guneha hemika dixefirêne wextê merev tewbe bike. Ema wextê merev tewbe neke, li ser wa li ser wa xerabûna dewam bike, neûzûbillah merev ser wî halî de jî bimire, Belkî merev îcabinda di niyet nedî de herê. Ji wê yekê merev bal Xwedê ve tewbe bike gelê misilmanan. We yutreku ku terka va jî bike dîsa Xwedê umîd heye ku Xwedê wî efû bike. Fexerece Nebî sallallahu aleyhi ve sellem pêxemberê Xwedê derket. Fesalla we beka fî sicûdî dibê Pêxemberê Xwedê nîvê Şe'banê de rabû û û derket û limêj kir û zehf ser wê limêjê de girî fî sicûdî sicda xwe da. Dê serê xwe dênine erdê. Dibê en meqamê nîzêkî Xwedê ew meqam a. Ve huwe yeqûl halo digot, Allahümme innî e'ûzû bîke, got ya Rebbî ez bi te hefza xwe dikim min îqabîke ji ezabê te. Heşa gunhê pêxembera tune bûn, ornek bûn ji me re. Ve sexetîke, got tu ji min bixeyidê, ve la ehsa senaun aleyke, ez nikarim wesfê te bidim ya Rebbî, Ente kema esneyte ala nefsike bê te çawa xwe çêkiriye û meqamê te mezin e ya Rebbî em te wilo qebûl dikin. Felekel hemdu ya Rebbî em ji te re hemd dikin, em ji te re taet dikin, em ji te yardimê dixwazin, em ji te re îbadet dikin ya Rebbî heta terda, heta tu ji me razî bê ya Rebbî em ê werine bal te ba. Bêje gelê misilmana Xwedayê alemê Yehyayê kurê Muaz jî gotiye Xwedê jê razî bê, Şe'ban pênc herf in. Ya'tî bî kullî herfin atîyetun lil mu'minîna Bi her herfekê Xwedayê alemê xêrê didê ebdê xwe. Bi şînî Şe'ban serê wê de şîna ya, ew şerefê didê ebdê xwe wextê ku tê de rojiyê bigirê û qedirê Şe'banê bigirê. Weşşefa'etî, şefa'etê lê dike roja qiyametê Pêxemberê Xwedê aleyh şefa'etê jê re çêdike yanî wî ji wa guneha xilas dike. Wel eynu, şefa'et, pişt re eyn tê, El izzetu wel kerametu, Xwedê meqamê wî bilind dike û îkramê zehf jê re dike. Dê wextê mêvanê merev tên merev bê merev îkrama wa digire. Goşt ji ware çêdike, başqe tiştê dî çêdike, fêkî didê wa. Were hasilî kelam gelek tiştê xweştir merev didê wa na. Wel ba'u şe'ban piştre ba tê, el birru xêra zehf a, xêra zehf ji wî însanî re heye di şe'banê de. Piştre elîf tê, elîf jî el ulfetu bi mana mehebbet e, bi mana xweşî ye, bi mana rehm e dîsa. Nûn jî En-Nûrû, Xwedê nûrê di diyê de, dixê wecihê wî de, dixê aniya wî de, dixê wicûda wî de, nûrê di diyê de. Di tirbê de nûrê jê re tê, şu'le jê re tê, rohnayî tê. Di axîretê de jî eynî wilo gelê misilman a. Welîza qîle Receb li tethîril bedenî, heçîka Receba bedena merev paqij dikê, Şe'ban, Qelbê me re paqij dike, Remezan jî ruhê me re paqij dike gelê misilmanan. Meys, Receb bedena me re paqij dike, Şe'ban qelbê me re paqij dike ji guneha, ji xetaa, ji neqenca û Remedan li tethîr ruhî, ruhê me re paqij dibe, me re paqij dibe hizûra Xwedê. Demek naxwe gelê misilmana, Fe in yethur el bedene fî Receb, ê ku di Recebê de bedena wî paqij bibe û di Şe'banê de jî qelbê wî paqij bibe û ê ku ruhê wî jî di Remezanê de paqij bibe, ha ev na en di cihê xweş de ye gelê misilmana. Ji wê yekê gelekê hukema gotine weke tebîba, A, Enne Receb lil îstixfarî, merev di Recebê re teleba îstixfara xwe bike, guneyê xwe bike, we Şaban li îslahil qelbî, merev qelbê xwe bisilihêne û Remezan jî qelbê merev munewwer dike, gerê misilman e merev dibê nîzêkî bal Xwedê ve, muqerrebûn ji wa re dibêjin, melaîketê Xwedê hene nîzêkî Xwedê na, bije Xwedayê alemê bi xêra merev Şabanê qut neke înşeallah. Rehma xwe li me jî bike, bereketa xwe jî li me bike ya înşeallah û şefaeta wî jî li ser me helal be ya Rabbî û qedr û qîmet bidine xwe jî, bidine Şe'banê jî, bidine Recebê jî, bidine Remezanê jî, bidine va mehê dî jî gelî misilmanan. Merev Xwedayê alemê me teva ef û mexfîret bike, Xwedê rehma xwe li dê bavê me bike û tev mêne di emanetê Xwedê de.